Temaşevanên hêja nûçeyeke xweş bidim we ji bo xelkê me, Kurdên me yên ku li Helebê dimînin du dil bûn, ketibûn xema wê yekê ka wê çi were serê wan. Tiştek nayê serê we temaşevanên hêja ez vê ji we re bêjim. Çima? YPG û Heyet Tehrîr Şam li hev kirin di derbarê mayîna YPG li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefî. Rêkeftinek navbera wan de çêbûye. Rêkeftin çawa ye? Li gora wê rêkeftina ku hatiye kirin wê li taxên Kurdan, du taxên mezin yên Kurdan li Helebê hene. Çi tax in? Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Nêzîkî 300,000 Kurdên me yên ku li Rojavayê Kurdistanê ne li wan her du taxan dimînin. Li gora rêkeftinekê wê encûmeneke sivîl were avakirin, wê hêzên YPG jî li wan taxan yanî li Şêx Meqsûd û li Eşrefiyê wê weke hêzên asayîşê kar bikin. Ev yek. Duyem çi ye? Hemû saziyên Kurdî yên ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hene wê bimînin, wê karê xwe asayî, normal berdewam bikin û xelkê wan taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî wê bi rehetî biçin taxên din yên Helebê tu astengî ji wan re der nakeve. Xebereke xweş e bi rastî ji ber ku her roj em bi xelkê xwe yên ku li Helebê dimînin re dikevin pîwendiyê dibêjin ji me dipirsin aman di Rûdawê de nûçeyekê bidin dilê me bixin cih ka wê rewşa me çi be. Rewşa we li gor rêkeftina ku li ber destê me ye baş e tu problem û pirsgirêk ji we re dernakevin. Berdewam dikim. HSD Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje çekdarên ser bi Tirkiyê ve ne Heyet Tehrîr Şam yanî Emşat in, Hemzat in û grûpên din in bi sedan welatiyên sivîl revandine. Hêzên Sûriya Demokratîk got 120 otomobîlên ku bi sedan kes tê de bûn ji aliyê çekdaran ve hatine revandin. Her wiha dibêje li nêzikî herêma Şêx Necar li Şeheba çekdaran derdora 15,000 sivîl dorpêç kirine. Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku çarenivîsa bi sedan welatiyên sivîl yên Kurd heta niha ne diyar e. Çekdarên Heyet Tehrîr Şam dest danîn ser bajarê Hema kontrol kirin. Hema temaşevanê nêje vê ji we re bêjim dibe ku agahiya hinekan li ser Hema tune be. Hema çaremîn mezintirîn parêzgeha Sûrî ye. Nifûsa Hema çiqas e ji xwe re hesab bikin, derdora milyonek kes li Hema dimîne. Hema çiqas dûrî Şamê ye, ez vê ji we re bêjim, 213 kîlometran dûrî Şamê ye, gelekî nêzîkî Humsê ye, 46 kîlometre di navbera Hema û Humsê de hene. Em ê niha nexşeya Hemayê nîşanî we bidin temaşevanên hêja, hevalê min derhêner wê diyar bike. Hûn dibînin Min min bibin aliyê din ji bo ku ez li nexşê binêrim. Eger derfet hebe. Nabe baş. Nameşê. Nexşê bibînin. Min dixwest li nexşê binêrim lê vî alî. Vî alî temaşevanê ne. Hûn dibînin edî ev rengê kesk, alê kesk hûn dibînin çekdarên Heyet Tehrîr Şam in li wê derê edî dest danîne ser Hema. Hemû Hema kete bin kontrola Heyet Tehrîr Şam û dibêjin em ê berê xwe bidin Humsê. Min got berî niha di navbera Hums û Hemayê de 45 46 kîlometre hene. Ev armanca Heyet Tehrîr Şam e. Dibêjin piştî ku me Hims xiste bin destê xwe em ê berê xwe bidin paytexta Sûriyeyê Şam. Rûsya çi got? Ez vê ji we re bêjim. Rûsya çi got? Rûsya dibêje berî werim stûdyo min daxuyaniyeke Kremlin dît. Rûsya dibêje Hîn em nizanin em ê çawa bidin û bistînin li gora rewşa ku li Hema yanî guhertinên ku li Hema çêdibin em ê li gora wêyan guhertinan bi rewşê re teamul bikin. Tiştekî din were bêjim. Bingeha serbazî ya herî mezin li ku derê ya Rûsya li Hemêmî me, li Laziqiyê ye. Yanî edî eger çekdarên Tehrîr Şam Hema û Humus xistine bin de destê xwe xeter li ser Laziqiyê çêdibe. Îcarê em nizanin ka wê demê wê helwesta Rûsya, Kremlin çi be. Hûn dibînin bûyer çawa bi lez çêdibin bi rastî. Meselen ez li Newsroom rûm bûm, reng rengê şer rengekî din bû. Hatime vê derê Li stûdyoyê rewş carekê de tê guhertin. Yanî niha hesab bikin ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim. Îhtîmaleke mezin e di dawiya bultenê de nûçeyeke lezgîn ez bidim we qet haya we cê tune be. Xelkê navçeya Şehba, êdî ez ê werim ser mijara xelkê me yê Efrînê ku ji Şehba koçber bûne, perîşan bi rastî di rewşeke gelekî xerab de dijîn, ji kampekê koçberî kampeke din bûne. Li gorî Neteweyên Yekbûyî di van rojan de bêhtirî 100,000 kes derbider bûne. Xelkê Şehba Belayeke mezin hatiye serê wan. Ew sala 2018 ji Efrînê koçber bûn. Niha ji Şehba berê xwe didine Tebqa û navçeyên din. Lê gelek ji wan naxwazin dîsa koçber bibin ez vê ji we re bêjim. Diçin ku derê? Diçine Efrînê. Hûn fikra min bixwazin temaşevanên hêja ji bo xelkê Efrînê dibêjin vegerin Efrînê baştir e. Yanî vegerin ser milk û malê xwe baştir e. Madem Efrîn heye, çima hûn ê biçin li Reqqa û li Tebqa bibin koçber? Kampeke koçberên Kurd in li bajarê Tebqa ya parêzgeha Reqqayê li rojhilatê Sûriye. Ev koçber ji bakurê Sûriyê ji ber agirê şer reviyane û ji kampeke kevn çûne kampeke nû. Rewşta me kû xirab e, giş çû. Milet giş giş diçû. Ez dixwazim dila me selamet bibe bibe bo herba biskinê. Her kes bifilin welatê xwe, malê xwe, gundê xwe. Ev vê şûra dixwazim. Mila bo herba biskinê. Amerîka li me li me binirê, mila Rûsya binirê, Almanya hey, Fransa hey, Holanda hey, giderene. Mila bo herbê biskinîne. Bes, bes, bes. Em mirin. Rewş li wê derê xerab bû. Nika îşe min vêre derketine em cihûkê me zarokê me gî me rine îşte em rezîl bûne. Rewş xerab e îşte em tirsa tirsa derketin. Me nerê li wan mêze kira yekê em bikuştin yekê li me xistina. Li gor Netewên Yekbûyî ji ber şer û pevçûnan di hefteyekê de ji bakur û rojavayê Sûriyê zêdeyî 115,000 kes koçber bûne. Nêzîka sed hezarî ji wan Kurd in û niştecihên navçeyên Til Refeet û Şehbaya bakurê Helebê ne. Di nav vê hejmarê de jî 45,000 koçber vegeriyane bo navçeyên xwe li Efrînê. Me zorûno çi kirî, me çi kirî, me çi guna kirî, me mono kirin. Zeytûnên min şewitandin, makînên min birin, direktorên min birin, gî tiştî min birin. Em ser hesîrê hiştin li wir jî li me nogerin. Em gî tamil dikin ewno li me tamil nokinî. Piraniya wan kesên ku niha koçber dibin berî şeş salan jî koçber bûbûn. Di sala 2018 de wan berê xwe dabû navçeyên bakurê Helebê. Piştî ku herêma Efrînê ji alî hêzên nêzîkî Tirkiyê ve ew kontrol kirin. Dîmenên nû ji Tebqa gihîştine me, dîmenên koçberên Efrînê ne ku ji Şehba çûbûne Tebqa li wan dîmenan Temaşe bikin temaşevanên hêja bibînin ev xelkê me yê Efrînê ye ku li Şehba bûn piştî ku êriş kirin çekdaran koçberî vir bûn ev stadyuma futbolê ya Tabqa ye ku hûn dibînin hejmareke mezin ji xelkê Şehba koçberên Şehba dîsa koçberî Cihekî din bûn, ew cih jî navê wê Tebqa ye. Hûn dibînin ev rewşa wan, rewşa wan li gor ku hûn di dîmenan de jî dibînin rewşeke ne baş e, serma ye, hûn dizanin yanî keş û hewayeke gelekî dijwar heye, xelk li derve ne, zarok in, ixtiyar in, nexweş in. Ev beşek ji kesên ku neçûne Efrînê hatine Tebqa a ev e rewşa wan e. Li stadyumeke futbolê li bajarê Tebqa. Ev jî li hinek dibistanan bi cî bûne, hinek li derve dimînin. Hinek diçine malan, kesên mirovên wan hebin ji xwe mirovên wan tune ne, xelkê Efrînê ne. Kêm xelkê Efrînê mirovên wan, malên wan, xizmên wan li derve hene yanî li aliyê Tebqa û Reqayê hene. Dibînin ev malbateke ji Efrînê ye ku li Şehba koçber bûn, zarok in, li ber sermayê ne. Zarokek ji wan digirî. Şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser koçberên Kurd ên Efrîn û Şehbayê li navçeyên xwe bi cih dike. Li bajarê Reqayê stargeh li nav stadyoma bajêr bo koçberan hatine vedan. Şaneya krîzê bi şevê ketiye amadebaşiyê. Karwanê koçberan derbasî stadyomê dibe. الظروف التي تمر بها شمال وشرق سوريا. Ji encama şert û mercên ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê re derbas dibe û êrişên dawî li ser bajarê Helebê û zêdebûna hejmara kesûkarên me yên koçberên Efrînê û Şehbayê ku bi zorê ji warê xwe ji aliyê mîlîşyayên Ertêşa Azad hatine derxistin, me li kantona Reqayê bi serperiştiya Encûmena Cibicîkar serdana Deriyê Buasî kir da ku pêşwaziyê li kesûkarên xwe yên koçber bikin û wan li Reqa û Tebqayê bi cih bikin. Li gor şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser, deh sitargeh bi hemû pêdiviyên jiyanê li nav stadyoma bajarê Reqqayê bo koçberên Efrîn û Şehbayê hatine vedan. Hevdem 295 dibistan jî li Reqqa û Tebqayê bo wan hatine amadekirin. Me li kantona Reqqayê şaneyeke krîzê saz kir. Şaneya krîzê li ber stadyum bajar pêşwazî li kesûkarên me yên koçberan dike. Me doh nîvê şevê pêşwazî li kesûkarên xwe kir ku bi zorê hatine derxistin û ew li stargehên amadekirî li nav stadyumê bi cih kirin. Hevdem me dewama xwendinê ragirt û dibistan jî ji bo koçberan vala kirin da ku li wan bi cih bibin. Di dema me hemû xizmetguzariyên tenduristî û pêdeviyên xwarinê pêşkêşî wan kirin. Li gor şaneya krîzê ya Rêveberiya Xweser heta niha 60,000 koçber li ba xwe bi cih kirine. Pêşbînî dike jî hejmara koçberan 120 hezarî derbas bike. Loloxan, Rûdaw.